Ji qelem Miami bûn ji qelema çûn hema wê saet kêmîn û veger. Em çûn hema me nedît gurmî çêbû. Gurmî çêbû herek em cigî pengisî. Ez rabûm vayî laşt erdê ev mirî ev. Zarê xalê min re bûn sêheb mala sera. Me di do dîtin me nedît. Wa gel dir hev. Bi zorê em derketin hema naxwîna me germ bû. Nezîf mer çêbû. كنا واقفين جوا القهوة، صار انفجار، ما سمعنا غير الصوت، ما عاد نشوف شيء. العالم بدأت تطلع برا، الكهرباء تسحب وترجع جوا، تسحب وترجع جوا. أنا شفتهم شفناهم ميتين أربعة، أكيد هذول شفناهم. Me wek nexweşxana Rehmê li bajarê Qamişlo pêşwaziya hemû birîndara kir, hemû netewa. Bi rastî zêdetirî qurbaniyê me jimara wan gihişte teqrîba 50 bi navê Ramî, Îlî, Şerbel, Îlyamo, Robêr, Xetat zêdetirî wan jî ew hemî jî ji biraderê me nî Mesîhî bûn. Birîndar jî hejmareke mezin hatî. Piraniya wan halatê wan sivik bûn. Me kontrol kirin, derman kirin. Niha yê hinek me texrîc kirine, me şandine malê. Hindek jî niha li vê derê li bin çavdêriya pizişkî ne yanî. Rewşa wan jî, rewşa tenduristî ji wan jî baş e yanî çi muşkilê wan nemane niha. Bes hindeke parçê hesin, hindeke ew li nav laşê wan dimane. Em biryara inşallah em niha paş saetek du saeta ji wan re derbînin û wedayê wan baş e. Ji bo mesela xwînê bi rastî baş bû. Em spasiya hemî xelkê Qamişlo dikin bi hemû netewê wê bi gaziya me ve hatin. Bi daha xort hatin ji bo mesela xwînê bidin. Her wiha mesela heyva sora Kurdî jî gelek xizmeta ew kir û benga xwînê ya Amûdê xwîn pêşkêş kirin. Em spasiya hemiya dikin.